Xudan Mesîh ez zinda bûme, nava kûça da ez ketîme. Tu kes nikare destê min bigre û min xilas ke. Xudan Mesîh ez zinda bûme, nava kûça da ez ketîme. Tu kes nikare destê min bigre û min xilas ke. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Ne şev û ne roj xewa min nayê, ez birîndar im, derdê min kûr e. Tu kes nema li ser dinê aliyê min bike. Ne şev ne roj xewa min nayê, ez birîndar im, derdê min kûr e. Tu kes nema li ser dinê aliyê min bike. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Min dî dengeka ji ezmana digot lawê min tu netirse ez ji xatira te hatime li ser dinê. Min dî dengeka ji ezmana digot lawê min tu netirse ez ji xatira te hatime li ser dinê. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xayê min li yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Xayê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Ez jî hatime te xilas kim, destê yê xirab te aza kim, bi xûna xwe, bi xaçê xwe ez te xilas kim. Ez jî hatime te xilas kim, destê yê xirab te aza kim, bi xûna xwe, bi xaçê xwe ez te aza kim. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min li yê ezmana. Edlaya Xudan Xwedê zor û zêndî bi saya navê Îsa Mesîh li we hemiya be gelî xwişk û birayê delal û şîrin, gelî temaşvan û gudarê delal. Şikiriya xwe Xwedê tînim bona vê mecalê ku îmkan heye em ber riyê wî pîroz hazir bin û dîndara wî şa bin. Yê herî qewat, yê herî pîroz, yê herî bimbarek, yê herî dilovan, yê herî qenc, yê herî rem ew e. Ser wî re kes tune, ew heye, ew hebîye û ew ê hebe. Şikir Xwedê re bona vî mecalî. Bi îzna Xwedê em ê dest bi civîna xwe bikin. Lê berî ku em ber Xwedê ta bin, dixwazim piştî Xwedanê jorin ji gotinê wî ye pîroz, ji nivîsara pîroz çendciya bînim ziman. Dawid pêxemberê Xwedê dibêje, Divê ez gelekî şa bûm. Gava min re gotin em herne xana Xwedê. Yanî ewî gelekî xwe bextewar didît. Heger jê re digotin em herne xana Xwedê. Ewî wê şabûnê de bextewarîke mezin didît. Ewê wê nimêjê de şabûneke mezin didît. Çimkî xana Xwedê ew cî û yêr bû kî derê hebû û hazir bû hizûriya Xwedêyê pîroz. Gelê xwişk û bira, ez îro usa jî xwe, usa jî her bawermendekî yê ku baweriya xwe Xudan Îsa Mesîh tîne, baweriya xwe Bav Xwedê zor û zêndî tîne, baweriya xwe Ruhê Pîrozê ka û şîrin tîne, ez usa jî her merivekî divînim xwezilî û bextewar. Nek tenê Dawid pêxemberê Xwedê. Û em wisa jî xwezilî bextewar in bi wê yekê, wekî Xwedê rem û kerema xwe, hezkirina xwe ye bêsînor e bêhember, bi destê hezkiriyê xwe, delaliyê xwe Îsa Mesîh ewî xwe me ve da naskirinê. Ji bo wê yekê îro em têne navkirinê Xwedênas, yanî kesê ku Xwedê nas dikin. Şikir Xwedê re. Wisa jî em xazilî ne ane gorî nivîsarê, çimkî xebera Xwedê dibêje, ev gotinê Îsa Mesî ne, go kî derê du meriv yan sê meriv hazir bin, ez jî nava wan da hazir im. Gelê bira gelê xwişka. Îro gele tişt baweriya min û wa ve girêdaye. Heger hûn bawer bikin wekî Xwedê nava me de hazir e, haziriya Xwedê wê hebe. Heger hûn bawer nekin, hûn çi bixwazin hûn ê negihîjine meremê xwe. Çimkî her tişt bi baweriyê tê qazinçkirinê. Bawerî çekek e ku Xwedê dixwaze her merivek bive xweyê wê çekê. Bê bawerî meriv nikare nêzîkî Xwedê be. Bê bawerî meriv nikare Xwedê nas bike. Bê bawerî daha dirozgê min ê te wê tenê mînanî dengekî ji min û te derên mîna zengilekî ku zingîn lê tê û xilas. Lê meremê me îro ev e wekî Xwedê berê xwe me da ke bi çavê ramê me binêre û daha dirozgê me hemiya bibê. Gava em hewergaziya xwe wî dadixin û bi dil û çet bawer dikin, nivîsara pîroz dibêje, ew me dibihê. Gelê xwişk û bira nivîsara Xwedê heye bîna ber Xwedê. Nivîsara Xwedê heye bîna ber me. Nivîsara Xwedê, gotinê Xwedê ew tişt in ku bê ber namînin. Çawa baran jor de dibare, erd şîn dibe, isa jî gotinê Xwedê badîhewa nayne gotinê û ne jî hatine nivîsarê. Îro ev nivîsara pîroz ku em dixwînin, hinek difikirin de kitêb e. Bi qelem û hibrê hatiye nivîsarê ser kaxaz, ser rûpêlekî. Çi tiştê bihurtî pîrozî vê nivîsarê de heye? Gelê xwişk û bira! Ev bîna ber Xwedê ye. Dinyayê dewremîş be. Erd û esmanê derbas bin. Lê xebera Xwedê betal nabe. Xebera Xwedê wê bimîne heta hetayê. Çimkî ev xebera Xwedê gotina zarê Xwedê ye. Ev xeber ji zarê wî derketiye. Ev xeber wekî îro me re hatiye hiştinê bi xas û xalisê Xwedê, bi pêxember û qelenderê wî hatiye nivîsarê, wana tu kesî fikra xwe nedaye eyankirinê. Fikra merivayê vir de tine, vir de fikra Xwedêtiyê ye. Bira Xwedê qewetê bide me. Ez çima van hemiya dibêjim vê yekê, çimkî niha xebera Xwedê wê bê gotinê, gelek bira wê wê nivîsara pîroz bînin ziman. Ez dixwazim wekî ji me her yek kûr gudar ke. Ka îro Xwedê bi van şîretê xwe, gotinê xwe çi dixwaze me re bêje. Gelî xwişk û bira, gelî gudarê delal. Îro rûbarê dinyayê gelek pirtûk û nivîsar hene. Bawer bikin wekî meriv bixwaze jî bixwîne wê emrê wî têrê neke. Nivîsara pîroz me re dibêje, Çi ku Xudan Îsa xweyê me nava emrê xwe de kir, heger ev hemû tişt bihata nivîsarê, Rûbarê dinyayê cî sitarê tinebîye ku ev pirtûk cîwar bûne. Yanî gotinê wî gelekî pir in, kirê wî gelekî mezin bûn. Xwedê bi destê Xudan Îsa ew tişt kir çi ku ji zemanê Benî Adem de heta roja Xudan Îsa ew tişt nebûbûn. Xwedê qewat û zoraya xwe, hunerê xwe yê Xwedêtiyê bi destê delalê xwe Îsa Mesîh da kifşê. Seva wir Xudan Îsa got, Heger hûn min bawer nakin, baweriya xwe gotinê min naynin, baweriya xwe kirê min bînin. Çimkî kirê min şadetiyê didin ez ji ku hatime û kê ez şandime. Gelê xwişk û bira, bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Dixwazim gotina merivekî jî bînim ziman, ew meriv bawermend e, Nava hesabê dinyayê de bendekî naskirî ye, nava dîroka merivayê de. Navê wî Emanuel Kant, ewî hindava xebera Xwedê de ev gotin gotin. Got min gelek pirtûkê dinyayê xwendin. Lê ji wan pirtûka tu tiştî haqa hukmî ser min nekir, emr û jiyana min negihast çawa nivîsara pîroz. Xebera Xwedê ew xeber e. Ku bona însanê bêçar û bêîlac dibe qewat û qudûm. Bona kora çav e, bona şil û şata dest û pê ye, bona ker û lala zar û ziman e, bona nexweşa dû û derman e. Xebera Xwedê, gotinê Xwedê ye zêrîn in. Îro bira ev gotin Ser textê dilê me bê nivîsarê. Bira Xwedê dihayê we hemiya bike, bira çavê Xwedê ser me hemiya be û Xwedê me her kesî bê remê. Bira navê Xwedê pîroz be. Ez dixwazim tevî we piştî Xwedê cîkî ji nivîsara pîroz bînim ziman. Ew Zebûra 36 a ji rêza pênca de girtî heta rêza 11. Ev gotinê Dawid pêxemberê Xwedê ne. Ya Xudan, hiba te heta ezmê ne û aminiya te heta ewra ye. Heqiya te mîna çiyayê herî bilind e. Qirara te mîna ava here kûr e. Meriv û heywan tu xwey dikî Xwedano. Heba te çiqas bêhimber e Xwedêyo. Bendê dinê bin siya perê te de hêwirîne. Ewana ji xêr bereketa mala te têr dibin û ji çemê xweyî begemkirî didî xwarinê, vexwarinê. Çimkî kaniya jiyanê li cem te ye. Bi ronaya te em ronayî dibin. Heba xwe ji nasêd xwe nebire û heqiya xwe ji yêd sixtê dilê rast. Bira Xwedê qewetê bide me her kesî. Bira Xwedê bi rastî jî bide me îsafa heq û helal û sixtê dilê rast. Gava em van pirsa de ber Xwedê rast bin gelê xwişk û bira, ew heba xwe tu car tu wexta ji nasêd xwe nabire û ne jî wê berê xwe ji hezkiriyê xwe biguhêze. Nasêd wî kî ne? Ew in yê ku îro xwe nav dikin Xwedênas. Yê ku wî nas dikin çawa Bavê xwe, çawa Xwedan û Xwedê xwe. Bira navê wî pîroz be. Û wisa jî dixwazim gelê xwişk û bira, wekî ji me her yek gava daha dirozga bikin, bi baweriyê nêzîkî textê kerema Xwedê bin, textê wî xêr û qenciyê. Ji wî tê gul û nûr, xêr û xweşî, ji Xwedê xirabî çênebe, ji Xwedê tenê qencî çêdibe. Bira daha Xwedê ser we hemiya be, ser cemata wî be her çar qulbê dinyayê. Kê îro hazir e, kê îro mecalê wî tine, lê hîviya min ji we hemiya heye. Heger îro hene meriv diqewime cara ewlin hatine yan hazir in yan gudar dikin, bira her merivek bi dilê vekirî ber Xwedê tabe û bira ji me tu kes nefikire heye tiştek emrê me de yan fikrek dilê me de ku Xwedê ve eyan nîne yan em dikarin ji Xwedê veşêrin. Cîkî xewle ne li erd ne li ezman bona Xwedê tune. Her tişt ber çavê wî vekirî ye. Çimkî Xwedê ew Xwedê ye ku her derê ye, ew ruhê ye, ew bîna ber me hemiya ye. Bira navê wî pîroz be. Bira ji me her yek bi guman ser wî xwe guman ke gelê xwişk û bira. Çimkî bendê dinê wisa jî em bin per û baskêd wî de hêwirî ne. Xwezilî ye ew meriv yê ku xwe daye bin hêşiya yê herî jorin. Bextewar e ew meriv yê ku rûyê Xwedan Xwedê xwe her tim digere û ew ê tu car şermî nemîne û Xwedê xwe merivê isa venaşêre. Bira navê wî pîroz be. Werên em tevî hev isa jî hîvî we dikim daha bikin bona xwişk û birêyê me yê ku îro xweyê dilê keser û keder in. Em dixwazim bêjim ji vê êşêşûkê û gelek nexweşî ku hene îro gelek xwişk û birê me wadelû tewqê xwe ji me birîne çûne. Lê em bawer in wekî wê bê roj em hemiyê ber dîndara Xwedan Xwedê xwe bisekinin û îda wê tine be hêsirgirî, keser û keder. Bira navê Xwedê pîroz be. Ez hîvî we dikim wisa jî bona wan xwişk û bira dua bikin, bibaxşînin wekî berê dest bêbûnê ez bona van xema dibêjim, dua bikin bona wan yê ku îro kutayî lê dayne têne zêrandin, yê ku îro nava rev û bezê danin, yê ku îro tê û birçî ne, tazî û pêxas in, bê nan û bê av in. Daha bikin bona wan, yê ku îro ser vê dinyayê dijîn jî qe xem nakin bona ruhê xwe, tenê nêt û fikrê wan ser xwarin vexwarinê ye. Bira Xwedê me hemiya bê ramê. Bira bi çavê ramê her însanekî binêre. Îlahî cemata xwe ye pîroz. Me jî vî zemanê xirav de, vî zemanê dawiyê de xweyke ji hemû nepak û xiraviyê, ji hemû talîtengayê, wê talîtengayê ya ku zirarê dide baweriya me, gumana me ser Xwedê. Gelê xwişk û bira, hene tişt wekî vê dinê de ziyanê didine baweriya me. Tiştê ku ziyan lê tê gerek em destê xwe wan bikişînin. Lê em îro baş zanin wekî rast e bi qalib em rûbarê vê dinyayê dijîn lê em bi naliyê Padşatiya Xwedê ne. Dewerên em hemû bijîn ser vê dinyayê çawa firarî. Heger em xwe firarî dibînin wekî îsan e gerek em bijîn çawa firarî. Bira Xwedê qewatê bide me hemiya. Em piştî Xwedê çokê xwe ber wî bitewînin û gazê navê wî pîroz kin, hewar gaziya xwe wî daxin. Şikir Xwedê re. Ya Xwedan, Xwedê erd û esman, Tu qenc û heq î. Tu afirandar û xuliqdarê me yî, Tu xweyê ruh û nefs û bedena me yî. Em kirê destê te ne. Bi saya navê te îro em hene û rehebîn ber me de bi navê Îsa Mesîh her gav tu berdidî. Em para te ne, em xurê te ne. Heta xweş bin Xwedayê min, em ê pesn, razîbûn û rûmet û şikiriyê bidine navê te. Xweyê şîrin, yê herî bimbarek û pîroz. Bi navê delaliyê te Îsa Mesîh, yê ku emrê xwe ber emrê me gunekara ve da, em ber te hazir bûne, me çokê xwe tewandiye û wê yekê de em xwe bextewar û xwezilî dibînin. Bira navê te pîroz be. Bira çokê nek tenê me yê her evdî, her rehberî ber te bitewe û her zar û ziman îqrar ke navê te yê bimbarek û pîroz. Tu hêjayî rûmet û razîbûn û şikiriyê. Tenê te re qewat û zorayî yê heta hetayê. Bavê min ê esmana. Xudan Xwedê xilaskar û pîroz. Hîviya min ji te heye. Tu xêra hemiya dixwazî. Gunê te îro evda tê bavê ezmana. Tu halê me her kesî de binêre. Îro ji me kîjan bi çi dilî ber te hazir e. Ez hêvî te dikim cimata xwe pîroz ke û bimbarek ke. Em timê her gav, şev û roj hewcêtiya xwe te Xwedan Xwedê xwe de dibînin. Ez hêvî te dikim yê ku îro ber te hazir e bira destvala venegere Xwedayê min. Bira hemû bi xêr û xizna te ve xinê bin. Bira dahate ser cemata te be û xêr û bereketa te ji nava pîrozê te kêm nebe. Û isa jî her merivekî ku îro te nas nake, ji miletê me, ji meriv malbet û pizmamêt me, ji Xwedayê min hemû kesê dinyayê, bira hemû te nas bikin û xilas bin, çimkî Xwedan Îsa tu hatî rûbarê dinyayê, te emrê xwe bona hemiya ve da. Bi wê xûna xwe ye pîroz me her kesî paqij ke, bi wan birînêt xwe xweyê min me qenc ke. Em hewcêtiya xwe te de dibînin û te gelekî razî ne. Bira dihate ser cimata te be xayê min. Tu îro haş nêt û fikrê dilê mêriv hey. Ez ramêj te dixwazim hindava me her kesî de ya Xwedê. Ez xwe çawa meriv ber rûyê te a xwe bin piya xwe te xwe dibînim Xwedayê min. Ez ne hêjayî navê te me ne jî xebera te ye pîroz. Û tenê ramêj te dixwazim. Wekî Xwedan Xwedê min, tu me hêjayî wê gavê kî. Wî wextî gava xweyê min em bêne wergihastinê û heleqetiya me padîşatiya te de tevî te hebe Xwedê min. Çawa ser vê dinê her tenê tu me hêja ke. Em bikir û Xwedayê min fikrê xwe ve neheq û şaş in. Her yê rast Her yê pîroz, her yê heq û Xwedayê min bimbarek tenê tu yî. Bira navê te pîroz be, bira daha dirozgê te ser cemata hazir be û hemû mervî yê ku îro xwe te digire. Bira xofa te ji nava cemata te nayê hildanê. Bira hezkirin û şewata te dilê her bawermendekî de be, mîna şeq û şemalê. Bişxule Xwedayê min. Qewatê bide me. Me baweriyê te qewîm qedîm ke heta wê demê gava tu ser me de bê. Şikir te re Bavê Esmana, bi navê Xwedanê me xwe yê şîrin û bimbarek, bira navê bav û kur her tim û her gav bimbarek û pîroz be ku hêjayî, hêjayî û hêjayî yê heta hetayê yê herî pîroz, Bav û Kur Rehê Pîroz. Amîn. Bavê me yê esmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be, çawa li esmana, usa jî li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser cerbandinê, lê ji yê xirab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Alêlûya. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, bira emrê te be. Çawa li ezmana, esa jî ser dinê. Çawa li ezmana, esa jî ser dinê. Nanê me î rojê, roj bi roj bide me. Nanê me î rojê, roj bi roj bide me. Û bibaxşîne me hemû deynê me. Çawa em dibaxşîne me deyndarê xwe. Çawa em dibaxşîne me deyndarê xwe. Û me nebe ser ceribandinê. Û me nebe ser ceribandinê. Li jeyê xerab tu me xelas ke. Çimkî padşatî qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Yê te ne heta hetayê. Amîn. Nekar bû. Destê nerastiyê de inda dibû. Lê çaxê Îsa hate ser dinê, ez xilas kirim ji destê nerastiyê. Heval, tobe ke, wî bihebîne. Îsa bona te xûna xwe rêtiye. Îsa Xwedê ye wê te bê rehmê û wê te xilas ke ji agirê cehenemê. Hey gunekaro, tu dûr negere, ji gunekariyê paş de vegere. Mîrê dîwanê Îsa Mesîh ye, axirî aqûbet destê wî de ne. Dixwazim te bibînim, ez dixwazim pey te bim, ez dixwazim gazî te bikim, ez dixwazim mînanî te bim. Ez dixwazim pey te bim, ez dixwazim te bibînim, ez dixwazim gazî te bikim, ez dixwazim mînanî te bim. Cefa zor ez nikarim, xayêm nîsa qewata me, baweriya xwe te bide me, ez dixwazim hêsa bim. Cefa zor ez nikarim, xayêm nîsa qewata me, baweriya xwe te bide me, ez dixwazim hêsa bim. Gazî min ke ez bibim, were ez ê te bibînim, were ez ê te fam bikim, hindik maye lawêt me. Gazî min ke ez bibim, were ez ê te bibînim, were ez ê te fam dikim, hindik maye lawê me. Cefa zor ez nikarim, xayêm nîsa qewata me, baweriya xwe te bide me, ez dixwazim hêsa bim. Cefa zor ez nikarim, xayêm nîsa qewata me, baweriya xwe te bide me, ez dixwazim hêsa bim. Şika navê Xwedan û Xwedê min re. Razî me ji Xwedan û Xwedê xwe xwişk û birayên me. Wekî ew mecalê îro Xwedan me re dide, ew wadê me re dide xwişk û birayê min. Çawa xebera pîroz me hîn dike wekî em dest bidine ber wede. Em razîbûnê didime Xwedan û Xwedê xwe wekî em îro me baweriya xwe wî Xwedê aniye hukmê erd û ezmên îro destê wî dane. Me îro baweriya xwe wî Xwedanê aniye wekî bona tiştekî çetnayî tine xwişk û birayên min. Wekî em Xwedanê xwe de îro di dilî nebin, ser riya Xwedanê xwe îro wekî destê me pêhe nebe. Em îro zanin xwişk û birayên min çimkî îro Îsa, Îsa xwe xwe pêşe zarê xwe diçe. Îsa got ez we nahêlim tu car. Ez got tim tevî we me heta axiriya dinyayê. Razîbûn Xwedan û Xwedê me re. Xeberek ser dilê me heye xwişk û biran û wê xeberê ez niha bixwînim. Kitêba Zebûr serê 27 rêza çara xebera pîroz de aha nivîsar e. Dawid xeberê aha dibêje, Divê tiştekî ji Xwedan ez dixwazim û ez heyra vê yekê de me. Temamiya rojê emrê xwe de xana Xwedan de ez bimînim, ji deyndarê wî ez têr nabim û heyra parêzgeha wî de bim. Razîbû navê Xwedanê me re xwişk û birayê min. Dawid dibêje tiştekî ji Xwedan ez dixwazim û ez heyra vê yekê de me, temamiya rojê emrê xwe de mala Xwedan de ez bimînim. Xwişk û birayê min, em xebera pîroz wekî dixwînin, em bona Dawid dinêrin. Dawid padşa bû, padşê Îsraêlê bû, xwişk û birayê min kêmasiya wî qet tu tişt nebû. Kêmasiya wî qet tu tişt nebû lê dilê Dawid wan tişta ve girêdayî nîbû xwişk û birayên min. Dawid hewcê Îsa bû, Dawid hewcê Xwedan bû, hewcê Xwedan bû. Divê tiştekî ji Xwedan ez dixwazim û ez heyra wê yekê de me. Em îro çi Xwedanê xwe dixwazin xwişk û birayên min. Îro ez çi ji Xwedanê xwe ez bona xwe îro dibijim xwişk û birayên min. Îro îro hela wade wade heye Xwedanê me wade me re dide mecalê me re dide lê îro Xwedê me gelek xweş tê xweş tê wekî îro em ji Xwedanê xwe bixwazin wekî em tenê mala wî de bin. Em tenê mala Îsa de bin, mala Xwedanê xwe de bin, Xwedanê xwe re qulix kin. Em pê xebera emir dinêrin, pê xebera pîroz dinêrin, xebera pîroz me hîn dike. Ez cîkê ji bixwinim karê şandiya xebera pîroz me re aha dibêje. Serê çara rêza 12 xebera pîroz aha me re dibêje. Lê bi kesekî mayîn xilasbûn tune, çimkî bin perê ezman de navekî din meriva re nehatiye dayînê ku em bikaribin bi wî xilas bin. Şikil navê Xwedanê me re xwişk û birayêt min. Em îro dinêrin ser topa dinyayê gelek nav hene xwişk û birayêt min. Gelek nav hene, gelek meriv hene navê xwe digerin, Lê ew navana wan benda da xilasbûn tune xwişk û birayên min. Tenê Îsa, tenê navek heye navê wî Îsa ye, wekî hukmê erd û esmên e, wekî ji ezmên hat bona me hemûyê emrê xwe da, cefa me re kişand. Navê wî Îsa ye, navê wî Îsa ye wekî emer îro wî dane. Xilasbûn îro Îsa dane. Xebera pîroz me hîn ke divê bi kesekî divê bi kesekî mayîn xilasbûn tune. Çimkî bin bin perê ezmên de navekî din meriva re nehatiye dayînê ku em bikaribin bi wî xilas bin. Tenê Îsa de emir îro heye. Îsa xwe xwe got, got ez im rê û rastî û emir. Kes nikare bê ced bavê min tenê pê min. Em îro xebera pîroz dine destê xwe xebera pîroz da hemû cavê xebera hene xwişk û birayên min. Îro çi kêmasiyê me hene, em îrokî mala Xwedanê xwe de ne xwişk û birayên min. Em îrokî mala Xwedê xwe de ne. Ser topa dinê îro çi diqewime xwişk û birayên min. Çi ceribandin îro heye, çi tengasî îro tên, wekî em mala Îsa, mala Xwedanê xwe de ne xwişk û birayên min. Mala Xwedan de em îro rehetbûnê distînin. Em îro şabûnê dibînin, em îro Xwedanê xwe danin. Çîtinê ez dixwazim bixwinim xebera pîroz. Dawid dîsa aha xeberê aha dibêje. Zebûr serê 122 da Rêza yekê xebera pîroz de aha nivîsare. Dawid giliyê aha dibêje, Divê ez şa bûm gava min re gotin em ê herne xana Xwedê. Divê ez şa bûm gava min re got min re gotin wekî em ê herne mala Xwedan. Xwişk û birayên min ez cî pêşê xwe re dibêjim. Îro wekî min re dibêjin em merne mala Îsa, mala Xwedan ez gelo şa dibim Yan menya digirim xwişk û birayên min. Em dinêrin Dawid vê ez şa bûm, çimkî Dawid zanibû, Dawid zanibû emir tenê Îsa dane, emir jiyîn tenê Xudan dane xwişk û birayên min. În emrê Dawid de gele ceribandin hebû, gele tengasî hebûn xwişk û birayên min. Em dinêrin Tim hewcê Îsa bû. Em dinêrin tim hewcê Xwedan de bû. Tim hewcê wî bû. Tim hewcê wî bû. Divê ez şa bûm gava min re gotin em ê herne xana Xwedê. Şike navê wî re Xwedan û Xwedê me, xwişk û birayên me. Wekî em tim şa bin, wekî îro me re dibêjin, wekî em ez îro zanim wekî mala Xwedanê min. Vê derê gonê herne mala Xwedanê xwe. Em pê xebera pîroz dinêrin. Mala mala Îsa em xwe xwe em hemû yên xwişk û birayên min. Em xwe xwe em hemû îro mala Xwedanê xwe ne. Xwişk û birayê min xebera pîroz esa me hîn dike. Lê Xwedê me îro dixwaze wekî berê pêşin wekî em emrê xwe bine Îsa wekî em wî re qulix kin wekî em tevî xwe bikaribin bixebitin wî malê de xwişk û birayên min wekî navê wî pîroz be. Xwişk û birayên min em îro em hemû jî em xwe xwe mala Îsa ne. Em mala Xwedan in. Xwedê dixwaze wê derê wekî tenê navê wî pîroz be. Wî malê de wekî mal navê wî pîroz be, wî malê de wekî kêmasiya tiştekê tune be xwişk û birayê min. Ku derê Xwedanê me be, ku derê Îsa be, wê derê kêmasiya tiştekê tune em ber xwe nakevin xwişk û birayê min. Çi ceribandin, çi tengasî îro bê ku derê Îsa be xebera pîroz me hîn dike divê ku derê Xwedê be, ku derê Îsa ye wê derê Gişk aza ye xwişk û birayê min. Wê derê gişk aza ye. Ez cîkê dinê helbim bixwinim xwişk û birayê min. Petrus kitêba Petrus serê duda Rez rêza dêhat xeberê aha nivîsarin. Divê wextekê hûn ne tu cimat bûn lê niha bûne cimata Xwedê, hûn bê rem rem Xwedê bûn lê niha we rem dîtiye. Razîbûn navê wê re xwişk û birayên min. Wextekê divê em cimata Îsa nîbûn, em zarê wî nîbûn lê niha em zarê wî ne. Wextekê divê em bê rem bûn lê em niha Xwedê de me rem dîtiye. Çimkî xebera pîroz me hîn dike divê we tama divê şîrnaya Xwedan istandiye. Me ew tam istandiye xwişk û birayê min. Me ew tam dîtiye wekî Xwedayê me rem e. Xwedanê me de îro emir heye wekî em mala wî dane, wekî em hewcê mala wî ne, em direvine îro mala Îsa, em direvine ber bi wîya xwişk û birayê min. Wê de emir heye. Wê derê Tengasî tune xwişk û birayê min. Çi ceribandin îro bê ser topa dinyayê îro çi tengasî heye xwişk û birayê min. Em ber xwe em bende rast e çiqa jî hebe em bende ne lê em ber bi xwe nakevin çimkî em xwe dan danin. Em îro xwe re hildidin xebera pîroz me hîn dike em îro xwe re hildin Sozê Xwedê, sozê Xwedê, xebera pîroz de îro gele soz hene Xwedê me re dibije divê ez we tu car nahêlim xwişk û birayên min. Em xwe re timê gonê hilin sozê Xwedanê xwe. Sozê Xwedê wekî got ez timê tevî wa me, ez pê destê xwe yê rastê wa hemûya dibim, ez pêşa wa hemûya diçim. Îro Xwedê me re dibije divê ez mertalê te me xwişk û birayên min. Xwedan îro dibêje ez mertalê te wekî îro pêşa zarê xwe pêşa cimata xwe îro Îsa sekiniye tu kes nikare wî mertalê re derbas be xwişk û birayên min ez cîkî dinê jî bixwînim em ê dest pê kin dua bikin razîbûnê bime Îsa razîbûnê dime Xwedanê xwe. Kitêba Yohana Serê şeşa rêza 68 xeberê asta nivîsar in. Vira nivîsare xeberê asa wê Şimûn Petrus lê vegeran û gotê xwe dan. Em ê herne cem kê? Gotinêt jiyînê heta hetayî cem te ne û me bawer kiriye û em zanin ku tu yî pîrozê Xwedê. Şike navê wî re xwişk û birayêt me. Divê Şimûn Petrûs Îsa vegeran got em herne cem kê? Em herne divê cem kê? Divê divê got gotinê jiyînê Heta hetayî cem te ne û me baweriya xwe wî Xwedê aniye ew îro Xwedê dibêje me baweriya xwe tu aniye tu yî pîrozê Xwedê. Îro em zanin xwişk û birayê min hukmê erd û ezman Îsa ye. Îro kilîta emir di xebera pîroz de nivîsare kimî kilîta emir û jiyînê destê wî dane. Em razîbûnê didime Xwedan û Xwedê xwe xwişk û birayê min. Wekî îro li ser vê topa dinyayê zarê Xwedan hene, zarê Îsa hene, em îro hemû jî bira hewcê Xwedanê xwe bin. Wekî Îsa Xwedan îro me re wan mecala dide, em dikarin pesnê navê wî bidin, razîbûnê bine Îsa, em çok bin dewa bikin, razîbûnê didime Xwedan û Xwedê xwe bira navê pîroz be, em tin wan xeberê pîroz wekî me re hatine dayîn, em têne dilê xwe Xweda xwişk û birayê min çawa Dawid got. Got ez çawa Dawid got vê tiştekî tiştekî ji Xwedan ez dixwazim û ez heyra vê yekê de me temamiya rojê emrê xwe de xana Xwedan de ez bimînim. Razîbûn navê wî re xwişk û birayê min birev xebera pîroz dilê me hemûya de be. Wekî em tiştekî Tiştekî ji Xwedan dixwazin em îro çi ji Xwedan dixwazin xwişk û birayê min xebera pîroz me hîn dike divê berî pêşê rastiya wî rastiya wî bigerin. Divê berî pêşê rastiya wî û paçetiya Xwedê bigerin hemûyê divê we re bêne dayînê xwişk û birayê min bira navê wî pîroz be em ê niha dua bikin pesnê navê Xwedanê xwe bidin û razîbûnê didine Xwedanê xwe bira navê wî pîroz be. Amîn. Şike navê te Xwedan û Xwedê min Îsa. Em razî me û razîbûnê didme Xwedan û Xwedê xwe Îsa. Tu yî hikmê erd û ezman şike navê te rehma te hezkirina te îro gelek û gelek me bendava eyan kirî em razî ne ji Xwedanê xwe. Bira tim navê te pîroz be tu yî hikmê erd û ezmana şike navê te Xwedan û Xwedê min Îsa yê me hemûya bike bavê me Îsa. Halê me bike Xwedan û Xwedê min îro dilê me bira Xwedanê min Îsa tenê te de be şike navê te Xwedanê min Him razîbûnê dit me te bona hezkirina te şike navê te Xwedan û Xwedê min Îsa Wekî ser topa dinyayê îro hene cimata te zarokê te bira navê te pîroz be şike navê te Xwedan û Xwedê min Îsa Tu zarokê xwe nayî lê Xwedan û Xwedê me şikir û şike navê te hukmê erd û esmêna tu yî. Em pesnê navê Xwedanê xwe didim, razîbûnê didime Xwedan û Xwedê xwe bira navê te pîroz be Xwedanê me. Halê me bike bavê me yê erd û esman şike navê te Îsa weke em tim xena te de bin bavê min Îsa weke em mala te de bin. Halê me hemû ye bike Xwedan û Xwedê me Îsa mala te de îro emir heye jîhîn heye rehetbûn heye em razî ne razîbûnê didime Xwedan û Xwedê xwe bira navê te tim pîroz be şike navê te Şeke navê te hukmê erd û esman bi navê Bav Rehê Pîroz Alêlûya Amîn Amîn. Gonya ruhê te yê pîroz. û hemêz bikin Hezkirina Mesîh ji xelkê re diyar bikin Werin ji hev hez bikin Heved û hemêz bikin Hezkirina Mesîh ji xelkê re diyar bikin Hezkirina Xweda day li ser xaçê hilla Hezkirina riya rast bi gorî nîşan da bi gorî nîşan da Hezkirina Xweda day li ser xaçê hilla Hezkirina riya rast bi gorî nîşan da bi gorî nîşan da Bêjin Hallêluya bêjin Hallêluya bêjin Hallêluya Rizgarek me çêbûye Bêjin Hallêluya bêjin Hallêluya bêjin Hallêluya Rizgarek me çêbûye. Xwedanê dilovan Dadevend û mehrîban Dil nizmî danîşan Bawerî kir jiyan Xwedanê dilovan Dadevend û mehrîban Dil nizmî danîşan Bawerî kir jiyan Ew baweriya ji dil Hêz dike dest û mil Dil dike bax û gul Bar dikin êş û kul Bar dikin êş û kul Ew baweriya ji dil Hêz dike dest û mil Dil dike bax û gul Bar dikin êş û kul Bar dikin êş û kul Bêjin Hallêluya Bêjin Hallêluya Bêjin Hallêluya Rizgarek ji me re çêbûye Bêjin Hallêluya Bêjin Hallêluya Bêjin Hallêluya Rizgarek ji me re çêbûye. Navê min Rêzan Muhemed e. Ez bi navê Rêzan Şêxo têm naskirin di nava karê hunerî de. Temenê min 43 sal e. Ez li bajarê Qamişlo ji dayik bûm. Piştî heft salan êdî tevî malbata xwe min berê xwe da bajarê Dêrikê. Li wê derê malbata min êdî jiyan kir. Û li wê derê jiyana me derbas bû. Piştî wê re bi çend salan êdî malbata min tevlî partiyek Kurdî bû û ew partî bi piranî ramanên wan komûnîst bûn û partîk bihêz û xurt bû derket wê çaxê endamên partiyê jî wê çaxê gelekî dihatin cem me malê. Û malbata me bi piranî bûbû navenda wê partiyê û êdî hêdî hêdî em jî di nav ramanên wê partiyê de jiyan bûn. Dayik û bavê min jî êdî ketin xizmeta vê partiyê û evê yekê êdî bandora xwe li me jî kir wekû zarok û êdî hêdî hêdî em ketin di nava tevgerê êdî fikrên welat û xebat û milet ket serê me. Ji biçûkaniya xwe êdî ez tevlî xizmeta vê partiye bûm û êdî tenê fikrê welat ma di bala min de û çawa tê xizmeta gelê xwe bike. Wisa ez di nav de mezin bûm û carekê ji caran ez li gundekî bûm. Li wî gundî jî ez razam û êvarê tûpişkekî bi destê min î çepê veda. Êdî jehra wî tûpişkî giha dilê min û mejiyê min û rewşa min î tenduristî gelekî nebaş kir. Wê çaxê ez avêtim xestexanê. Piştî çar rojan ez hatim ser hişê xwe. Û heyanî mehekê min nikarîbû ez bimeşim û her dibû rewşa min î tenduristî tevlî hev dibû. Ji ji encama wê yekê êdî min nema karî êdî ez wekî berê di nava xizmetên polîtîk de kar bikim. Ji ber ku tehde gelekî li hişê min jî bû wê çaxê. Û ev yekê hişt ku ez êdî li malê bimînim û êdî tenê min xizmetên Sivik bi partiyê kir û hêdî hêdî jiyana Mûsa bi piranî li malê derbas bû di navbera çar dîwaran de. Wê çaxê êdî ez fikirîm bi meseleya xweda. Wê çaxê hinkî el pirsa. Xweda heye ya tune ye, bi rastî heye, heger heye li kû derê ye û gerek ez vî Xwedayî êdî nas bikim. Piştî wê re êdî ez ketim lêgerîna Xwedan ka Xweda heye bi rastî, heger heye li kû derê ye. Ji ber ku berî wê bi rastî ez ji van tiştê wisa re ne vala bûm. Ew ê nexweşiyê hişt ku bi piranî ez têkevim lêgerîna Xwedan û wê rewşa ku min tê jiyan kir. Êdî hêdî hêdî min pirtûk anîn û bi taybet destpêkê de min Quran anî ji ber ku ez ji malbatek misilman bûm. Bavê min jî mirovek gelekî gelekî oldar bû û gelekî bi ola xwe ve girêdayî bû, ji ola xwe hez dikir. Wê çaxê min got ev pirtûka ku niha li ser Xwedê diştexile gelo rast e Xwedê di vê pirtûkê de ev gotina Xwedê ye yan jî rast e Xwedê di vê pirtûkê de heye ya na, wê çaxê êdî min dest bi lêgerîna xwe kir û hêdî hêdî min Quran xwend tevî tefsîrên wê. Êdî ez ketim kûraniyek mezin de û min êdî dest bi çûna li cem şêxan jî kir û mirovên ku ji olê fêm dikin. Lê mixabin şêxek ku Bi rastî vê meselê bi rêz bigire û bi rastî û dirustî nêzîkî vê meselê bibe, me bi piranî nedîtin, her yek ji ê din xerabtir, bi bi rengek zehmettir bersiva pirsê min da, bi acizî, bi qehr, bi ê berda min, ê got çima di van pirsa dike, bi rastî wê çaxê ez tevlîhev bûm û êdî me tenê Bi tena xwe êdî lêkolîn di xwendina Quranê de çêkir. Me bi giranî Quran li ser komputerê dixwend tevî çar tefsîran û ayet bi ayet ez li ser disekinîm. Susreta yekemîn a ku bi mir çêbû ev bû min di odeya xwe de dengek bihîst. Ewî dengî ji min got Çima tu vê pirtûkê dixwîne? Pirtûk berî vê pirtûkê hatine gerek tu wan bixwîne. Wê çaxê bi rastî ez gelekî tirsiyam û ji tirsa min cî de kompûtera xwe tefand û min ji odeya xwe baz da û bi rastî ji wê rojê ji wê rojê û pê de min nema êdî lêgerîn li ser Xwedê çêkir. Piştî du meh sê meh êdî min carekê Mesîh di xew didît. Min û wî me mizgînî dida xelkê, em di dîrokê de bûn, xanî tune bûn, tax tune bûn. Di wê çaxê de me dengê qîja zarokekê kir. Wê qîja zarokê êdî xewn guherand bir ber bi rastiya niha ve. Êdî ew xewn bû tax û dîwar û êdî wek got niha. Min û Mesîh wê çaxê me baz da ber bi ciyê ku zarok lê bû, ciyê ku qîj jê hat. Wê çaxê Mesîh jî zarok dît, min û Mesîh me zarok dît. Ew zarok wek li ser dîwarê dibistanekê bû. Mesîh wê çaxê kîsik patat dayê de. Patat şîps hinek dibêjin. Û piştî wê re me çavê xwe ji xew vekir. Saet heftê sibehê bû. Min çavê xwe vekir, êdî bi rastî min qetek nan li ser sênga xwe dît. Di destpêkê de xewna min di dîrokê de bû. Piştî wê em ketin rastiya niha de û piştî wê bû rastî. Bû rastî êdî min çavê xwe vekir ez ji xewnê derketim lê ez hîna di xewnê de bûm bi rastî. Piştî min ew qetanan li ser sênga xwe dît, êdî min rahişt wê qetanan min avêt ber dîwar bo ji bo kesek pê lê neke û min xwest ez dîsa xewa xwe temam bikim. Lê hat bîra min, min Mesîh di xew de dîtî. Carna xewn ji bîra me re dirin tê bîra me re wisa. Êdî min got ew çi nam bû nexwe û çima Mesîh? Û ez cî di çeng bûm rabûm ser xwe û min berê xwe da ciyê ku min nan avêtibû. Min li wê derê geriyam êdî ku ez nan bibînim û di ber re Gava ku ez digeriyam êdî xanima min hat. Xanima min ji min got got çi digere? Min got bi rastî çîroka min ev e, min Mesîh di xew de dît û min nan ser sênga xwe dît û ez êdî li wî nanê diger min nabînim. Min jê pirsî min got we xwarin li vê odeya me xwarî tiştek? Gotin na. Got na. Min got te nan dayî lawikê min? Do îro got na. Û ew oda min jî oda razanê ye. Xwarin nayê de wê çaxê ez ketim pirsan gelekî. Min ev her sê pirs ji xwe kirin. Çima Mesîh, çima qetanan û çima nan winda bû êdî min nedît. Piştî wê re xanima min jî hat oda hemirêj kir ew nan nedît. Ez gelekî ketim êdî va pirsa û tiştek min li ser xiristiyantiyê bi rastî nizanîbû. Carekê tenê min li televîzyonê dinerî keşeyekî kenîsê nan dixist devê alemê min got ev çi dixe devê alemê de zilamekî di ber min digot ew nan dixin devê alemê ev ji ware texsik guhanî kenîsê. Îca wê çaxê min nas kir têkiliya nan û Mesîh bi hev re heye xiristiyantiyê. Wê çaxê êdî ez ketim gelek van pirsa êdî min ji xwe pirsî ev tiştê ku niha min gotin. Ez wek bi rastî dînalê hatim yanî çima wisa mir çêbû min got wisa nabe gerek ez herim cem hevalên xwe xiristiyan û ez ji wan re bêjim ez çîroka xwe bêjim. Wê çaxê ez çûm cem yekî ji katolîk min nizanîbû çaxê katolîk bi rastî jêr got hal û mesele wilo mir çêbî got yekî xewn xewnenas gerek ji te wan tiştê te bêje guh neda. Ez çûm cem yekî ortodoks wê çaxê dîsa min nizanî be ortodoks bi rastî. Jêr got çîroka Mûsayê tiştek wisa mir çêbî got nav ne tişkên dike gerek em herin cem keşeyekî û pêre gerek ti çîroka xwe bêje. Wê çaxê ez birim cem kenîseya Încîlî. Dûre ev tiştê hanê min fêm kirin êdî. Katolîk, Ortodoks, Încîlî. Wê çaxê ez çûm cem mirovekî bawermend rûniştim û min jê re çîroka xwe got. Îca hîna tirsa wan şêxê berê bi rastî di dilê min de bû. Ez bi tirs wisa tiştexlîm bûyî mirovî re. Min jê re digot mamoste pirsik min heye ez karim bipirsim wisa ez diketim tirsê de. Lê min dî ew mirovek cuda ye bi rastî. Wê hezkirina wî, wê rêzgirtina wî gelekî gelekî bala min kişand. Û got min wê çaxê Mesîh dibêje ez maf û rê û jiyan im. Ev ev ayet ayeta yekemîn bû got min bihîst çawa Mesîh maf e, çawa Mesîh rê ye, çawa Mesîh jiyan e. Û min jê re got bi rastî el maf digerim, el heqiyê digerim yanî, el rastiyê digerim. Rastî li ku be li cem te jî bizê bidim dû yanî. Ez nabêjim na ez ji filan olê me yan jî gerek ez wisa bim, gerek ez wisa bimînim. Na. Gerek ez bigerim û ez belkî rastî ne li cem min e. Wê çaxê Încîl da min û min Încîl bir malê êdî min dest bi xwendina Încîlê kir û lêgerîna xwe da di Încîlê de. Ayetên yekemînî ku gelkî gelkî bala min kişandin, ayeta ku Mesîh dibêje heger yekî şeqamik li te xist rê xwe nîdin bide ber. Yan jî ayeta din a ku dibêje ji dijminê xwe hez bikin, ji mirovên ku tehdê li we dikin, li mêş kin, mirovên ku tewambar dikin û ji bona wan dua bikin. Wê çaxê min got ev ev çi ayet in? Ez van yani ez van ayeta qebûl nakim. Çawa dijminê min ez dijminê xwe hez bikim yan jî yekî mirovek tehdê li min bike ez dey nekim yan jî ez pîrozbayiyê jêr bixwazim. Ji ber ku ez ne wisa hîn bûm me. Di nava partiyê de ez hîn bûm me dijminekî me heye gerek ez şerî bikim, gerek ez welatê xwe ji bin destî wî derxînim, gerek ez miletê xwe rizgar bikim wisa û bi zorî û bi zorî ger dijmin ne bi zorê bê wê çaxê welatê min nadem ez wisa hîn bûm bi rastî. Û dîsa li ser çanda goberê ez tê dirabûbûm çav bi çav û yekî tehdil te kir gerek tu jî tehdê lê bike wisa ez hîn bûbûm. Di destpêkê de gelekî gelekî bi min zor hatin bi rastî ev ayetên hanê û min got ez ti carî van ayeta qebûl nakim. Ji ber ku ew rehekî bi rastî şerî xurt di hundirê min de hebû. Carekê mamosteyek min di dibistanê de di şeqam li min xistin piştî 10 sala min heyfa xwe jê hilanî û saruhek şer qewîn di hundirê min de hebû. Lê belê gava bi rastî ev ayet min xwendin û piştî wê ez ketim gumanan li ser û ez ketim êdî ramanê min êdî ez ser fikirîm min got ev gotinê hanê ne gotinên normal in mirov nikarin van gotina bêjin û çêkin. Ev gotinê hanê bi rastî gotinê Xweda ne. Bi rastî van gotina gelekî êdî bandora xwe li min kir û hişt ku bêhtir ez bi kûranî têkevim xwendina Încîlê û ku xwendina û lêgerîna Xweda. Bi rastî. Wî çaxê min hezkirina herî rast, herî paqij, herî dirust di kitêba pîroz didît. Û ti carî gotina Xweda hezkirine min di ti pirtûkên din de û ti olê din de min nexwendibû, min nedîtibû. Lê tenê gotina Xweda hezkirin di kitêba pîroz de heye û ew hezkirina Xweda êdî ket dilê min û rastî wê hezkirinê êdî jiyana min guherand. Bi ser ku guhertin ne tiştekî nû bû li ser min. Gava ku ez nav partiyê û xizmeta de gerek bû ez mirovek bi rastî wek şorişger, wek berpirsyar, wek mirovek yanî ne kevin, ne nezan, gerek ez guhertî bim, gerek ez li gorî pîvanên mirovên şorişger bim bi piranî. Û wê çaxê gelekî me hewl da ku ez xwe biguherînim lê ew guhertina rast û dirust min nedît û min jiyan nedikir bi rastî. Tenê gava ku min berê xwe da kitêba pîroz û Xwedê êdî bi rastî Xwedê jiyana min guherand û hezkirina xwe da bi rastî ket dilê min û ew mirovên êdî ku ez wan ketibûn şera û pirsgirêka û nexweşiya êdî ez çûm cem wan min lêborîna xwe ji wan dixwest û min digot ez dibare we şaş bûm biborînin êdî ew hezkirin çêdibû di navbera me de lê berî wê gava me hevdu dît timî rengek ji rengê wisa nexweş dît me bi dîtinek nexweş li hev nerî bi acizî me li hev nerî lê piştî wan hevdîtinê bi wan re piştî ku ji xwe da jiyana min guheran êdî ew tişt nema êdî aştiya xweda ji dil ket dilê min û êdî bi rastî ez bi aştî û bi hezkirin êdî meşiyam û xweda hêdî hêdî jiyana min guheran her timî ber bi başiyê ve û ez spasiya xweda dikim ku îro Ez pêre me, ev bû 16 salê min ez bawermend im ji sala 2004an me bawerî bi Mesîh anî. Bi piranî ez mirovê yekemîn bûm li parêzgeha xwe li ser wê yekê ji min gelek zorî û zehmetî û nexweşî jî kişand. Bi rastî çi mirovên heyî rabûn li dijî min rabûn û Di destpêkê de xiristiyanên li dora me li dijî min rabûn. Yani ew tişt ew ew tişta ku gelekî ji bo min zehmet bû, giran bû. Wê çaxê min got çima ev xiristiyan li dijî min rabûn. Wê çaxê min xweşik fêm kir xiristiyantî ne tenê bi dev e yan jî hilgirtina xaçê yan jî navê min Ebdilmesîh e yan jî Michael e yan jî Marcos e. Na rastî Mesîh dikeve dila de ew dilên ku Mesîh dixwazin. Heger ku tu ji dilê xwe Xwedê dixwaze, Xwedê di pirtûka pîroz dibêje ew mirovên ku ji dilê xwe li min digerin ez ê xwe pêş wakim. Bi rastî min Mesîh di jiyana xwe dît, ev Mesîh hesiya û bi bi Mesîh êdî ez ketim jiyana serkeftinê. Silav û rêzê min ji bo we. Ya Xwedan, ya Bavê min ê li ezmana, her û her ez spasiya te dikim li ser wê hezkirina tenê mezin ya ku te li ser xaçê da diyarkirin. Her û her ez spasiya te dikim ya Xwedanê min ku te berê xwe daye gelê Kurd û tu gelê Kurd êdî rizgar dikê û te esmanê xwe li ser vî gelî vekiriye. Ya Bavê min, ya Xwedanê min, hêvîdar im ku tu hîn û hîn sûsiretên xwe li ser vî gelî çêbikî ya Xwedan. Ev gel bi giştî rizgar bibe ya Xwedan. Ya Xwedan, tu axa vî gelî pîroz bike. Jiyana wî, Fikrê wî, ramanê wî, wî rizgar bike ya Xwedanê min ji vê tariya tê de. Bi navê Îsayê Mesîh, bi navê Îsayê Mesîh spas dikim. Amîn. bin de dimîne, ew bin siya yê herî zor de rehet dibe. Ez ê bêjime Xudan, sitargeha min û kela min, Xwedêyê min, kîjanî de ez guman im. Ew ê te ji teleka nêcîrvan xilas ke, ji nexweşiya mirinê. Ew ê pê perê xwe te binixêne. Binê baskê wî de tê bisitirî. Rastiya wî yê te re bibe mertal û sûr. Tê ji sowa şevê netirsî, ne ji tîra ku rojê difire, ne ji nexweşiya mirinê ye ku tarîstakî de digere, ne jî ji wê derbê ku ro nava rojê de geber dike. Heger hezar aliyê te yî çepê ve bikevin, Dê 1000 kes jî aliyê te yî rastê ve lê belê derbekê negihîje te. Tenê tê bi çavên xwe temaşe kî û belayê nepaka bibînî. Te Xudan xwe re kire sitargeh e, yê herî jorin hêwargeh e. Lema tu xirabiyê neyê serê te û tu qelsiyê nêzîkî konê te nebe. Çimkî wê teniya te bide milyaketên xwe ku hemû rêdirbên te de te xweyî bin. Ew ê te ser destê xwe hilgirin ku nigên te kevir nekevin. Tê şêr û marê te yar pêbestî û cewrikên wan bihencerînî. Xwedê dibêje, Ew min hez dike, ez ê jî wî xilas kim. Ez ê piştevanê wî bim, çimkî navê min nas dike. Ew ê gazî min kir, ez ê caba wî bidim. Tengasiyê de ez ê tevî wî bim, ez ê wî xilas kim û bilind kim. Ez ê wî rojên dirêj ve têr kim û azadiya xwe nîşanî wî kim. Amîn. Hey Xwedanê Hezkirine Birindare Çömerine Rengê jîne Tu bi tenê Avê bide Dil dijenê Rengê jîne Tu bi tenê Avê bide Dil dijenê Şikir Xwedê re navê Xwedan mezin ve bilind ve mala wî ava ve. Bira Xwedê serwextiyê bide me, alîkariyê me bike wekî em rast fehm bikin xebera Xwedê, rast bêjin, rast bifikirin, rast bibînin. Navê wî mezin ve bilind ve. Ez dixwînim Lûqa serê 18 rêza 80 kutasiyê. Lê gava kurê însan bê gelo ser dinê wê bariyê bibîne. Îsa bi xeberana got, Gava kurê însan bê, em pê xebera Xwedê û em hîviyê ne û wê gumanê de ne. Wekî rastî hatina kurê însan kurê Xwedê gerî cara duda bê. Û wira Îsa dibêje, Gava kurê însên bê, wê rastî ser dinê bariyê bibîne. Wekî pêşiyê min gele car dixwand min didît wekî sa gele merivê bariyê de qewat min didît rast pê dat min didît çiqasa hebûn xwişk bira wekî germ bûn ser xebera Xwedê aqasa dagirtî bûn pê reyê Xwedê lê hatiye naga wede. Guhdarê hêja di xaxa nav dilê xwe de ene neke, bivîne. Îsa wekî bê kurê însên bê, wê bariyê ser min bivîne ya na. Rastî ez ça bawermend ez ber Xwedê disenim, ça Xwedê dixwaze yan ça Xwedê dixwaze wekî çi cureyî ve bariya min, ez heme ya na. Wekî tine me, ez weksan ez gerî xem bikim. Nakaye wede, xebera Xwedê ber guhê me dibêje. Ez ê bêm û ez ê bihariyê bibînim ser dinê ya na. Nake ez ser dinê dijîm. Ez çiqasa bihariyê de me. Ez çiqasa nava bihariyê de dijîm. Çimkî Xwedanê bê dibêje ez ê bibînim bihariyê ya na. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Lê çira Îsa ev xeberana got? Pey kîjan meselê re? Heval nivîsare dîsa Lûqa serê 18 pey vê meselê re. Mesela jinebî û hakim. Jinebî nava derd kula de çûbû cem hakim dixwast wekî azabiyê ji neyarê xwe. Nava wê tengasiyê de çûbû ji hakim dixwast. Hakim jî zanebûn top kiribû. Hakim stendibû. Rûniştibû ser kursiya xwe. Ew hêsîra belengaz diçû lava pê dikir, digot îznê bide min, min aza ke destê dijmin. Lê hakim xebereke ha digot, Ez Xwedê natirsim, meriva şerm nakim. Û ew xeber naga vî zemanê me de dixefte. Ew herd xeber Xwedê natirsim, çira Xwedê natirse? Çimkî bar nake wekî Xwedê her tişt dibîne. Bende wekî bivîne û bar bike wekî Xwedê her tiştî dibîne, wê guna neke, wê neheqî neke, wê heqê bike, rastiyê bike. Evî hakimî bar nekir wekî ew kursî Xwedê daye, ew zanebûn Xwedê daye. Xwedê daye, Xwedê dikare bistîne jî. Ewî bîr kir wekî kê ye pêşberî wî sekinî. Carana meriv fehm dike ha eva hiş aqilê min e, ez serwext im. Eva kirina min e hebûk min top kiriye. Ev kursî min hazir kiriye lê nizane ew Xwedê daye. Wekî Xwedê daye, Xwedê diqeme merivê hêsîr, belengaz, jinebî bişîne cem te. Tu hakimî, tu çi cureyê cawê bidî? Wey wî merî wekî mîna vî merî caw dide. Wiha dibêje ez Xwedê natirsim. Û meriva şerm nakim. Rastî ji ew rehinaka vî zemanê me de dixefte. Meriv Xwedê nas nakin. Xwedê natirsin. Çi dixwazin dikin. Lê bîr dikin xebera Xwedê nivîsar e. Tiştê tariyê de namîne. Wê her tişt ber ronayê keve. Carana meriv Xwedê azad dike, bi bariyê meriv azad dibe. Lê bîr dikin wekî ewî bariyê, ewî Xwedanî kê bar kirine ewî azad kiriye. Ez serhatîkî dixwazim bêjim. Ez çaxê eskeriyê min qulix dikir. Nexweşxanê de min qulix dikir. Em du esker bûn wê nexweşxanê de wekî ûra me qulix dikir. Me herdêke hev nas dikir. Ewî eskerê wekî eskerê de te me qulix dikir. Ewî zanbû ez Xwedê nas im. Lê min nizanbû ew kê ye. Min ça merî nas dikir. Rokî tiştekî ha qewimî. Me hewnê reqareqar ketiye nexweşxanê de. Ez ji oda xwe de palday bûm. Ez rabûm nêrî çi wê. Ew meriya ketiye erdê. Qareqara mîna hewên deng dedixe û rawrawî. Kef daye dêv. Doxdir lê tirsiyane gi dûr ketine. Yek newêre nêzîk be. Ew ê nexweş jî gişt ketine odê xwe newêrin îj odê de serê xwe çîçkek derxistine dibînin çi diqewime. Ez gava derketim min nihêrî ew ça mîna ew kîna Îsa wekî ew merî erdê ketibû dipirpirtî. Min xwe hinda nekir û dengek hat nêzîk ve pê rehê pîroz diha bike. Ez çaxê nêzîk bûm min zorekî destî wî girt ewî hema sa dikir ewr ewr keftê ketibû. Min dest pê kir pê rehê pîroz diha kir. Gava min diha kir ê pêçewade derbas bû min ê rê hêdî hêdî ew sekinî. Min dest avîtê hilda min dî got e min got me he oda me. Ez tev çûm min got tev te çi qewmet çir tu nexweş î ez a qewade em tevlû qulix dikin em nizanim. Got e min got ez nake hê tiştê ew bêjim. Min got çi? Got ez merîkî gelekî xirav im. Ez merîkî gelekî bêşêkir im. Min got çi bûye? Got heta naka min te veşartiye negotiye. Eva ez nexweş im. Ev nexweşiya min zû da ve heye. Lê ez diçûme bihariyê. Ser min diha kirine civînê ez qenc bûbûm. Tune bû ev tişta. Gava wedekî kin derbas bû. Min nêrî ev nexweşî rêz te min tune, min dîsa ez vegeriyame dinê. Dîsa vegeriyame emrê xwe yê kem. Û ez divînim Xwedê te şand wekî te alîkariyê min bikî. Û ez çi dixwazim bêjim? Û ew meriya poşman bû. Deverrî hate ser erdê got seva min diha bike ekî Xwedê min bibaxşîne. Evî merî çira bîr kir ew rehma Xwedê? Çira bîr kir ew bariya wekî pê wê bariyê stendibû ew doxdirtî? Çira hişt ew barî dîsa çû emrê xwe yê pêşê? Çira wî xweş hat ew emrê pêşê? Ne ku emrê wekî Xwedan doxdir kiribû, Xwedan aza kiribû. Sewra gelê xwişk bira gelê gudarê hêja. Di ve emrê meriya de gele tişt Xwedê remê dike, Xwedê doxdirtiyê dike, Xwedê azad dike. Û gava meriv divîne îrê azad bûye, dîsa vedigere şixulê xwe yê kem. Dîsa vedigere emrê xwe yê kem. Dîsa xwestina dilê xwe dike. Îsa dibêje, Ez bêm ser dinê ez ê bariyê bivînim ya na. Evî hakimî jî aha digot ez Xwedê natirsim, merva şer nakim. Lê çara îzin da got evê min gelekî aciz kir. Evê kulfetê aqa diçe tê. Aqa dixwaze. Lê bîr kir ku ew kursî Xwedê daye. Xwedê jî dikare bistîne. Bira Xwedan serwextiyê bide me xwişk-birano. Bida Xwedan me nêzîkî bariyê ke. Wekî ew bariya me ji Xwedê stendiye. Ça nivîsar e, barî ji bîstinê ye, bîstin ji xebera Xwedê ye. Ew ê bariyê em nehêlin. Em ew ê bariyê qewîn bigirin. Ew bariya wekî me doxdir kiriye. Ew bariya wekî rem me kiriye. Ew. Bariya wekî kerem me stendiye îş Xwedê em bîr nekin. Wekî yek ketiye azayê ewa rehma Xwedê ye. Yek tengasî ye îş Xwedê bixwaze mîna vê kulfetê. Şev û roj îş Xwedê bixwaze wekî ji Xwedê bistînê. Û Xwedê hazir e bide. Xwedê ne meriv e aysa cawê bide. Xwedê rem e, heq e şikir navê wî re. Xwedê destê xwe dirêj dike. Bona yekê me re lazim e bariya xwe enda nekin. Lê wekî bariya yekê tune. Barî ji ku tê? Xwişk birayê min, gerî em xebera Xwedê bixwînin. Dixwazî wekî bariya te zêde be. Dixwazî wekî tî ji Xwedê cawa xwe bistînî, tu gerî xebera Xwedê bixwînî. Çi qasa jî tu bibê, çi qasa ji te re bêjin, lê gava tu dixwînî xebera Xwedê, bariya te yê zêde be. Bariyê te yê tevî rehê te wê bêje ev kêmasiya te ye werê dagirtinê. Îrê xebera Xwedê wê kêrî te hem vê dinê bê hin jî çûyîna wê dinê. Ça Tîmoteos da nivîsare Pawlosê şandî bona Tîmoteo dibêje. Bira navê Xwedan mezin ve bilind ve. Sewra jî xebera Xwedê me hîn dike ez bêm bariye ser dinê bibînim ya na. Kurê însan bê wê bariyê bibîne ya na. Rastî ez xaxa nav xwe de heq hesab bikim. Ez ê barmendê Xwedê me ya na. Ez bar dikim ser Xwedê ser selef. Weke ez bar dikim ez emra de qulçika de guna nakim. Ez cê tarî de guna nakim. Ez cê tarî de giliya navim naynim. Cê tarî de gevestiyê nakim. Orta meriya lev naxim. Bêtifaqiyê nakim. Ez ê edlayê bikim. Meriya ronayê edlayê ye. Şikir navê wê re. Meriyê bawermend bona baweriyê dişmişt be. Zane ez çi ku xeber dim. Ez xewnê şeva de bedîlê xewnê şeva de jî ez bar dikim wekî Xwedan divîne. Xwedan va eyan e. Lê wekî ez bar nakim, lê ez derva va nîşan dikim ça barmend. Zû dereng rojê bê min ew seratiya gote wî merî bona wî ez eskerî wekî te miqulix dikir wê bê wede meriyê bide der. Û min digotê te çira vedişart, te çira nedigot. Ma qasa diketime oda xwe min te xwe xwe dihatî oda min de te dinêra xwe kitêbê pîroz cure cure danîne. Min dihat kir te çir ne te nîv zarî nedigot. Te barî veşart. Çimkî kirê wî ya neheq bû. Kirê wî ya ne qenc bû. Nikaribû bigot ez bawermend im. Ez haj bariyê heme. Kengê got bariyê heme, haşa bariyê me, ez çûme bariyê. Kengê kete tengasiyê. Dîsa wê demê Xwedê rem kir. Dîsa Xwedê merivê xwe şand. Îro gudarê hêja. Xwedan derê dilê me dixe. Dixwaze em her yek jî vekin, têkevê de û nava dilê me de ew ê şahîd bike. Wekî dilê te de şahîd hene. Tenê derd û kul e, tenê xem e. Di nav xwe de bigere. Bîne ew derd û kulê xwe, xemê xwe ber Xudan. Ne ku Îsa got, Xemê xwe bidine min, ez ê xemê bona we xem bikim. Derdê xwe bidine Xwedê. Hezniya re got, Xwezî yê heznî ne, ew ê ber diliyê bistînin. Bira navê Xudan mezin ve bilind be. Şikir navê Xwedê re bariya xwe qewîn bigirin heta hatina Xwedanê me. Navê wî pîroz be. Amîn. Em dua bikin. Ya Xwedan, Efrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din ji kirêdine navê te Xwedan. Em hewcê te ne Xudan. Hewcê dayîna te ne Xudan. Hewcê bariyê ne Xudan. Tu ber me veke. Nebe em bibin bêşêkir. Nebe Xudan em bîr bikin ew rema te, qenciya te wekî te bona me kiriye. Nebe Xudan em gura xwestina dilê xwe bikin. Em xwestina çavê xwe bikin Xudan. Lê Xudan em xwestina te bikin Xudanê şîrin. Tu bariya me zêde ke Xudan. Wek em bi bariyê nêzîkî te bin û ew çi ku me stendiye em bikarin têkine dengî, em şehadetiyê bidin û ew çimkî te tiştê tariyê aniye ronayê, bira navê te pîroz be. Şikir navê te re Xudan. Te alîkariyê me bike Xudanê şîrin. Tu yî bavê me, tu yî bavê remê Xudanê şîrin. Em dil û can, dilê xwe ber te vedikin, xemê xwe tîne ber te. Xudanê şîrin, tu bide xatirê navê xwe, ew xûna xwe ye Golgotahê te rêtiye, tu were remê Xudanê şîrin. Her merivî kîjan îro te dixwaze, kîjan naga vê deqê dua dike, hîvî reca dike Xudan, dilê xwe vedike, yê bê qewat e tu qewatê bide Xudanê şîrin, yê nizane ça bike tu serwextê bide Xudanê şîrin, yê derge dadayî ye tu veke pê navê xwe Xudan, em hîvê reca dikin pê navê te, bira navê te pîroz be, mala te ava be, şikir navê te ra, bav û kurê pîroz. Amîn. Vê dinya xerîb da rahatiyam tune Ez te digerim Îsayê Nûranî Teme bi hêsra ez te dixwazim Dengê te yî xweş dixwazim bibim. Dixwazim bêjim derd û kulê xwe. Rehetiyan tune qe vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rehat bim. Dengê te şîrin dixwazim bibim. Dixwazim bibim derd û kulên xwe. Rahatiyam tune qet vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rehat bim. Dengê te şîrin dixwazim bibim. Ez mîna gemîke nava barê de ji pêlê barê cihê navîne. Xayê min Îsa alî min bike wekî nîvê rê niqî barê nebe. Dixwazim bêjim derd û kulê xwe. Rahatiyam tune vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rehat bim. Dengê te şîrin dixwazim bibim. Dixwazim bêjim derd û kulê xwe. Rahatiyam tune qet vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rehat bim. Dengê te şîrin dixwazim bibim. Ez tevî te me, ez te nahêlim. Bavê hemûya me law tu zanî. Rahê xwe min da, poşman nebûme. Tecar tecar tenê nehîştiye. Dixwazim bêjim derd û gulê xwe. Rehet yan tene qet vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rehat bim. Dengê te şîrin dixwazim bibim. Dixwazim bêjim derd û gulê xwe. Rehet yan tene qet vê dinê de. Ez te digerim ez bêm rehat bim. Dengê te şîrin dixwazim bibim. Dengê te şîrin ez timê bibim. Şükür navê Xwedê re xûşn û biran û cemata wekî di bê civatê îro. Em wekî gudarin civat kîngê wekî dest pê dibe û heta xilasbûn em texmîn dikin wekî rêyê Xwedê bi rêberiya xwe me tîne ber bi dawa. Çimkî hevan xeberê pîroz wekî em dibên dilê me de tiştê negihastinê de û ça tê bêjî em texmîn dikin rêyê Xwedê me hazir dike wekî xilasbûnê em dawa bikin, bi xwestina Xwedan em dawa bikin. Naka ez çenciya nivîsara pîroz dixwazim bixwînim wekî em hê xwe hazir kin, dilê xwe hazir kin, nêt û fikrê me bira hazir bin çimkî em ê gerekî tevî Xwedan xeber din. Şikir be navê wî re. Ez ê bixwînim yek Petrûs 5 xebera şeşa de. Aha nivîsare bin destê Xwedê zor dabin ku ew wexta we bilind ke û hemû xemê xwe bavêjine ser wî çimkî ew bona we xem dike. Şikir Xwedê re. Naka dibêje bin destê Xwedayê zor dabin û xemê xwe bavêjine ser Xwedan çimkî ewa seva we yan seva me ewa xem dike. Çira lazim e wekî em ça Xwedênas wekî haş xeysetê Xwedê hene em gerekî bên bin destê Xwedê zor dabin. Wekî em bin destê Xwedê zor ta dibin em xa xa xemê xwe safî nakin em hingî xemê xwe didine Xwedê da. Lema vira wira da dest pê dibe dibêje dabin. Xa xa necedînin, necerbînin wekî hûn xa xa xemê xwe bîne serî da. Xemê xwe gerek em bi barî gişkî bine Xwedan da. Ez ê naga hinekî jêr bixwînim em ê ser vebin. Dibêje ser wext bin, hişyar bimînin, mîrê cin neyarêt we, mîna şêr miremira wî ye, digere ka kî hofî xak e. Naga vira pirs pêş da tê, wekî em xa xwe dixwazin xemê xwe safî kin, wekî em xemê xwe bi bariyê nikarin bidine destê Xwedan da, nivîsare wekî dijmin û neyarê me heye, Ewa bîna şêr miremira digere ka kê hûfî xak e. Wekî em xemê xwe nadine Xwedan da. Em bariya me têrê nake wekî ew xemana wekî me xa xwe topî serê xwe kiriye lê çi em merî seva me çetin e wekî em didine Xwedan hîngê Xwedan piştovanê me ye. Xwedan hîngê me xay dike û dijminê me wekî bîna şêr e, devxûn, miremira wî ye dixwaze wekî yekî hûfî xak e ewa îdî dûrî me direve çimkî em bi bariyê her xemê xwe didine Xwedan da. Şikir be navê wî re xwişk birano. Naga Încîla Lûqa serê hevda xebera yanzda de ez ê bixwînim. Gava Îsa ber bi Orşelîmê diçû, nava Samaryayê û Celîlê re derbas dibû. Çaxê ew dikete gundekî, dehet merivêt kotî rastî wî hatin dûr sekinîn û bi dengekî bilind digotine, Îsa mamosta, li me were remê. Û gava Îsa ew dîtin wan re got, Herin xwe nîşanê kayîn nakin û çaxê ewana hê diçûn paqij bûn. Wala Xwedê ava be xwişk birano. Em zanin wekî kê haş xebera Xwedê heye, haş nivîsara pîroz heye, kotîbûn ewa heqê guna ye. Û ev meryana ji halê xwe, ji emrê xwe, ji cûrê jiyîna xwe ketibûne wê halî de wekî kotîbûn hatibû ser wana. Û ewana dûr ve dikine gazî dibêjin Îsa, mamosta yan dejdar, tu me were remê, lê nêzîk nedibûn. Û Îsa wana re dibêje, Herin xwe nîşanê kayîn nakin. Rêva wekî diçûn, ewana texmîn dikirin wekî, texmîn kirin wekî ewana paqij bûn ji kotîbûna xwe. Em zanin wekî kotîbûn tenê Xwedê dikaribû paqij kira, ne kayîn, ne padşah, ne doxdir, ew nexweşî nedihate qenckirinê de. Lê tenê Xwedê gerekî kotîbûn ji ser meyra derxista, ew jî wê hênê kîjan merî mikurî xwe dihat, Texmîn dikir wekî merîkî gune ye, neheq e, gunekar e ber Xwedê, dilê xwe vedikir, poşman dibû ber Xwedê û hîngê Xwedê ew Xwedê wekî dila enene dike, didît û ew nexweşî ser wana hildida. Ega xwişk no birano, em jî emrê xwe de zaf cara me dilê xwe ber Xwedê vekiriye. Bira ez dixwazim wekî em fikra xwe dayne ser wê xeberê wekî ewana dûr va tevî Îsa xeber dida. Emrê me de jî bûye wekî me dûr va tevî Îsa xeber daye. Me zaf xemê me, problemê me hebûne, me nava devê xwe de Xudan re gotiye, Bavo can evî, evî tiştî tu me were remê. Vira Îsa dibêje hûn herin xwe nîşanê kayî nakin û rêva wekî diçin û texmîn dikin wekî ewana paqij dibin. Lê gava ji wan yekî dît ku ew paqij bûye, paş de vegeriya, bi dengê bilind şikirî dida Xwedê. Ewî xadeverû avîte ber nigêt Îsa û razîbûn dida wî, ew jî Samarî bû. Xwişno birano, nega cemeta Xwedê cemeta kesan e wekî kurê Xwedê bîr nake. Ew dehek kotî paqij bûn, ji wana yek Vegeriya, dît wekî ewa paqij bûye, vegeriya, ne dît wekî nehê dinê diçin, diçin em bêjin dîşa riya xwe da, em bêjin divekî şixulê xwe, emrê xwe yê pêşiyê, em nizanin ewana çûn û xilasbûna wana çi bû. Em zanin tenê seva yekî wekî paş da vegeriya hat, dibêje şikirî dida Xwedê da û xavîte ber piyê Îsa. Aka çatê bêjî wî merî ra mecal hate dayînê da wekî çend deqe şûnda dûr va tevî Xwedan xeber dida, lê îzin jê re hate dayînê wekî hê nêzîkî Xwedê be. Xwe anî avîte hat xavîte ber piyê Îsa û şikirî dida Xwedê da. Ewî xaxa deverû avîte ber binigê Îsa û razîbûn dida wî. Ew Samarî bû. Hingî Îsa gotê. Ne her dehe jî paqij bûn, lê kanê ne her nehê didinê. Çima pêştirî evî merivî xerîb kesek ji wan venegeriya ku bihata şikirî bida Xwedê? Xwişkna birano, em di vekî xavî halî de bivînin. Wekî zaf pirsa de me dewa kiriye, me gotiye seva me dewa bikin yan me kesekî re negotiye. Oda xwe da derî ser xwe de daye û dilê xwe ber Xwedê vekiriye û me cava xwe zaf pirsa standiye. Lê biye wekî em çawa merî me bîr kiriye, em paş de venegeriyane, me nehatiye xwe neavîtiye ber piyê Îsa û şikirî nedaye Xwedê de. Bira xebera Îsa dibêje, Lê êne dehe jî paqij bûn, kanê ne nehê mayîn. Bira de ez tiştekî texmîn dikim wekî Îsa hîviya wan nehaye xwişk-birano. Hin hizkirina Îsa hindava wana de asa zaf e, hindava hemû meriya de. Wekî ça tê bêjî hewce ye, hîviyê ye, wê kîngê ewana vegerin ber bi Îsa, Îdî nek dûr vava Xwedê nas bikin, nek dûr vava dahewê dirozgê xwe bîne ber Xwedê, lê rojek wekî ewa wana re bibe mane, bên xwe bavêjine ber piyê Îsa û bêjin şikir be navê Xwedan re. Îsa dibêje lê kanê ne nehê dinê, hîviyê ye xwişk birano. Ev civata na wekî heqa tênekirinê de derbas dibin. Heqa xwişk bira wekî dilê xwe ber Xwedê vedikin, dinivîsin wekî zaf pirsa, zaf xema têne dawakirinê de. Ez nikarim bihar bikim wekî ji wan xemana îdî nehatine serî de. Wekî geleka gelekî îdî cava xwe îdî ji xwe destan dibe xwişk-birano. Lê em navînin wekî em bêjin, binivîsin, xeber din, bêjin xwişk-no, birano, seva van xema wekî hatiye dawakirinê de îdî min ew xema xwe standiye. Ez dixwazim bîna ewî Samarî paş de vegerim. Xwe bêm bavêjime ber piyê Îsa û cemaetê ve eyan kim bêjim wekî Xudan cewab min daye û rehma xwe hindava min de kiriye xwişk birano şikir be navê wî re. Dîsa bixwînim. Çawa pêştirî ewê merivîd xerîb, kesek ji wan venegeriya ku bihata şikirî bida Xwedê û wî re got, Rabe here bahariya te te qenc kir, nivîsarê mayîn de jî nivîsarê wekî bahariya te te xilas kir. Şikir be Xwedê re xwişk birano. Naga zaf cara divekî bihariya me têrê bike seva doxdirbûnê, seva qenckirinê. Lê biharîk heye wekî dikare meriya xilas ke xwişk birano. Em zanin wekî emrê me yê xwedênasiyê de divekî yek zaf yev hindik dirêj xwedênasiyê dane. Me zaf cara texmîn kiriye wekî zaf merî hatine seva tiştekî ber bi xwedan û wana standiye ûsa jî çûne. Ça ku ew ê nehê dinê çûn. Lê zaf hindik merî hebûne wekî wana paş de hatiye û şikirî dane Xwedê de û civînê de eyan kirine wekî Xwedê dengê me bîstiye û cawa me daye me de. Lema jî Îsa divêje, divêje, De here, bihariya te te xilas kir. Biharî divekî hebe seva qençkirinê, biharî hebe seva doxdirbûnê, biharî divekî têrê bike wekî em tiştekî ji Xwedê bixwazin yan bistînin. Lê biharî wekî meriya xilas dike, ewa biharîke başqa ye. Hîngê merî wekî dî paş da vedigere. Tê xwe davêje ber piyê Îsa divêje bavo. Îro şûnda. Ez êdî te re soz didim. Her milyaketê te ezman ez soz didim. Ez êdî tu car ji te dûr nakevim. Çimkî te xamiva eyan kir. Te da kifşê wekî tu Xwedêyî sax î. Te da kifşê wekî hukmê te ser erd û ezman heye. Bêyî te tu tişt nabe. Mala Xweda nava be xwişk birano. Em merî ne, bêşêkir nînin, Xwedênas bêşêkir nînin. Lema jî ta jî seva tiştê biçûk yan seva tiştê mezin wekî em cawa xwe ji Xwedê distînin, Xwedan hez dike. Ewa rayê Xwedê xweş tê wekî em paş da vedigerin dibêjin Xwedan cawa me da. Ew kirê me, vegerandina me, hatina ber Xwedan, ewa dide kifşê da wekî biharî nava me da pêş da tê wekî ew biharî bikaribe me xilas ke. Lema jî nivîsare dibêje û wî re got, Rabe here bihariya te te xilas kir. Mala Xwedê ava be. Amen. Xwişk birano. Em ê naga dîsa seva xema dewa bikin. Û teweqek heye wekî yek çawa xemê xwe standiye. Xema biçûk be, mezin be, şerm neke, seva rûmeta Xwedan xwişk birano binivîsin wekî Em seva wê yekê jî razî bûne bine Xwedê da. Wekî bihariya xwişkê me yê birayê mayîn zî zêde be, dişirmîş nebin. Wekî em tenê seva xema dibêjin, dewa dikin lê cawa xwe nastînin. Na, isa nîne. Xwedê me sax e, dewayê me dibe û rastî jî cawa me dide. Mala Xwedê ava be. Şikir be navê wî re. Em ê naga dewa bikin seva xema dîsa û civata xwe xilas kin. Şikir be navê te re, Padşê me, Efrendarê erd û ezman, Bavo can. Rastî jî tu Xwedê sax î. Em pesnê navê te didin pê destê kurê te Îsa Mesîh. Wekî seva xatirê min, seva xatirê min gunekarî, wisa jî seva temamiya vê dinê bû merî, wekî me ve eyan bû. Pirsê gunê me safî kir, pirsa xilasbûna me, pirsa emrê me Xwedan can, pirsa mirinê her tişt safî kir û bi rûmetê hilkişiya çû ezmanan. Em naga razî ne ji te bavo can tu dibînî xemê zarê te bavo rastî jî ew xemana xemê rehanî ne bavo. Mezintaya civa cimeta te dixwazin wekî tobekirin bê malê wana nava neferê wana xwedan can zaf merî jî dixwazin wekî doxdirbûnê bistînin. Em zanin wekî rehê me wekî saxlem be, wekî rehê me doxdirtiyê bistîne bavo can. Qalbê me jî xwedanê min ê şîrin wê pey wê yekê here ew jî bikaribe ser nigê xwe bisekine bavo. Em her tiştî didine destê te de. Ça wekî bireyê me Petrûs nivîsar bû wekî em bi bariyê gerekî her xemê xwe bidine te de xwedan Îsa. Em necedîne xa xwe bi mervatî wan pirsê xwe safî kin xwedan. Lê em bînin dayne ber piyê te bêjin bavo can em bar dikin tu xwehî xwedanê me yî. Çimkî dijmin naxwaze, dijmin hez nake wekî em xemê xwe te re bêjin û bi bariyê bidine destê te. Û lê dixwaze wekî em xaxa xemê xwe ve mijûl bin. Û ewa hê wê ser xemê me hê xema zêde ke bavo can. Hê seva me bibe bargiranî. Emrê Xwedênasiyê, riya Xwedênasiyê wê serva me bibe bargiranî çimkî em nikarin hîn bin wekî xemê xwe bi bariyê bidine destê te bavo can. Tinaga xebera xwe ye zor mişîne wan mala bavo can. Ku derê wekî bêtifaqî heye. Ku derê wekî wan mala de şer û dew heye, wekî edlayî tune bavo can, tu bi reyê xay pîroz Xwedan xayîtiyê wê cematê bike bavo can, padşatiyê ser nêt û fikrê wana bike Xwedan, ronayî û pîrozaya xwe pêşkêş bide wan mala de bavo, bira rastiya te nas bikin, nava hezkirina te de mezin bin, ew ronaya wekî te şixulandiye nava wana de bavo can, bira dijmin netemirîne, lê tu wana hîn ke xaxa bê reyê xwe wekî xwe re rûn tof kin Xwedan. Wekî bikaribin bişxulin, ronayî bidin bavo can, mala te ava be. Wisa jî zaf nexweş hene bi Xudan Îsa. Tu dîsa. Wekî tu bixwazî, wekî xwestina te wê yekê de hebe bavo tu dikarî carekî xebera xwe û razîbûna xwe bişînî bavo can wê her merî ser nigê xwe bisekine Xudan Îsa em her tişt didine destê te bavo can lê dîsa em xwestin û gotinê xwe datînine alîkî de û dibêjin de bira xwestina te be bavo can çimkî xwestina te hê qenc e û rast e hê kar e seba me ne ku zaf car em bin bervatî wan tişta ji te dixwazin Xudan Îsa şikir be navê te re lê ça jî hebe Çi cûreyê jî emrê me biçe bavo here, tu ça jî me bivî bavo can, em sihet qewat bin, nexweş bin, tî bin, birçî bin, dewletî yan kesî bin Xuda nîsa bire ew tiştana nebne bargiranî ser bihariya me bavo can. Em çi cûreyê jî tu me derbas kî lê bira bihariya me saxlem be Xudan. Mala te ava be, şikir be navê te re, bav kur rehê pîroz. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Çawa ez mana isa ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibexşîne deynêt me çi em dibexşînin deyndarê xwe. Me nebe ser cêribandinê, ji yê xirav me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amen. Ey heval li dinyayê tu digerî û bêçareyî Xudan Îsa li Golgota gunehê te bar kir ser xwe. Emrinê qebûl kir ji bo ku tu nemirî. Ji bo hilkêşî ezman ji bo ku tu bigihîjî jiyana ebedî. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, bê gavê tu yê bibînî qudreta Xwedayê hêzdar. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, bê gavê tu yê bibînî qudreta Xwedayê hêzdar. Bawerî bi Îsa bîne ew çavkaniya zindî ye. Birînên te qenc dike Xudan Mesîh jiyan bi xwe ye. Waye ew li ber derî ye derî wekî ev ê bê cem te. Eger tu qebûl bikî vê gavê ruhê pîroz bikeve dilê te. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, vê gavê tu yî bibînî qudreta Xwedayê hezdar. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, vê gavê tu yî bibînî qudreta Xwedayê hezdar. Çavên xwe veke, çavên xwe veke.